Bel temaşanên hêja roja û xêr. Em dîsa tevî hevalkarê xwe Pîr Ezo me programekî we re hazir kiriye, programa nîqaş. Roja te xêr. Serçavra, serçavra te. Loça ser salê te û malbatê û tevaya Êzîdxanê bira bimbarek û pîroz be. Malyava zevrazî mesajî ya te ya malbeta te ya tomerya Êzîdxanê ber ku ev em zanin çejneka ya rizq e yanî girêdayê zêde tev rizq tev cotkariyê em Dixwazin her maleke êzdiyê de lêyî lê miştê rizq be û her tiştê sasa jî malbeta te û Malyava, malyava. Elbet bahar hatiye baharekî xêr û xweşiyê be esa ji ev sala ku yanî em zanin me behs dikir ku loça serê salê yanî bona me êzdiyên Sovyetiya berê taybetî ew wek sala teze timê hatiye gotine. Elbet van demên xilasiyê zêde înfo, zêde zanebûn pêş de hatin. Lalişê ça dikin û der yanî warên mayîn ça têne derbas kirin. Lê elbet ew nayê maniyê ku em gerekî ji eyd û adetên xwe yanî ew çi wekî kal û bavê me derbas kirin em gerekî paş de bisekinin. Ew jî wek rizmekî êzdiya gerekî bê derbas kirin. Bo nowra jî em îro ev program hazir dikin. Belê. Helbet îro rojeke gelekî girîng e yanî gelekî Zarokê min de tê bira min weke em çiqasî ve vê rojê bûn yanê gelek cara tê xeberdanê erê me jî be pêşa berî bernameyê hinekî nîqaş kir. Çira mesele zarok isa hêviya vê çejdê nînin ça çejdin sala teze. Lê ez bêjim zarokê de em gelekî hêviyê bûn belku cem me hinekî gundê me de curekî mayîn dihate derbaskirinê me sivê zû mesele çarşemê kiloj dipat Pêşe min kerd ku em çûne ser mezela yanî cimetê hev didît pîrozbaya xwe dide hev û zan balkêşe wê hebû. Her qezek cuda cuda dike yani ev normal e niha nikarin bêjin. Bîna pirsa em îro bilind nekin. No. Çimkî zanê em çaxê pirsekî problemekî bilind dikin divêjin aha Laliş TV ha got yan Laliş TV de elbet Laliş TV negotiye yan gotinê şexsên navdar in yan jî aydên mayîn hergem hildin Çima jî me gelek cara behs kiriye ku em yanî bala xwe datin ser Lalişa Nûranî. Çawa Lalişa Nûranî elemetî belav dike, sa jî em dibêjin. Lê tevgirêdayî kiloça serê salê em zanin ku hema kiloça serê salê bi vî rengî be Lalişê nayê derbaskirin. Bo newre jî çetin em bêjin ka kîngê ye, çar ne, kîjan roj ye. Kê kîngê dike bira hemûya bimbarek û pîroz be. Belê zêde tê gotinê yanî eva me re me ça êzdiyên Serhedê zêde yanî xêncî êzdiyên Tirkiyeyê û Sûriyeyê yanî êzdiyê Sovyetiyê me hildeye ça wek sala teze yanî çimik sala teze pê salnema Yulyanî de belê îro yekê mehê yanî 13 roj baş e. Helbet sala teze ye û eynê vê eydê em dizanin eynê vê çejnê bi Iraqê jî tê kirine yanê tu xwe xwe jî baş zanî belê lê ewna dikin Meha kawina payşin dikin bes xeberî eyda bilindiyê dikin hene herge şaş navim eşîra çêlikiye ewna eyda batizmî dikin yani gelekî nûna hevin ev eydana gelekî nûna hevin helbet farqî ketiye her wisa jî çaw me helbet me jî tevzana û olindara jî xeber da hatanî programê gelek eyd hene ku herêmî ne yanî eydê herêmî têne hesavê bes xeberî çawa birêz Dawud Xetarî şirove kir di axaftina xwe de rojekî got eyda bilindiyê ku derbas dikin cemata bes xeberî Şengal erê dibêje dibê Şîxadî wî demî bûye mêvan herêmê wan de û tevî girêdayî yanî ew roja kifş kirine wek sala wan nû. Niha ew herêm sa dide derbaskirin. Em ê cê serhedê bi vî rengî didine derbaskirin. Elbet em kûrayê neçin dîn da lê em pêwist em dubare kin belku gelek kesê bêjin ew ço bû çarşema serê salê sala me ye teze. Ew sala me ye teze. Sala me ye teze zêde em dîsa dubare kin. Çarşema serê salê zêde çejna cimata me Iraqê ye ku ev 20 salê dawiyê de belê. Qeza Şêxan belê. Êzdî viyalî jî dine derbaskirinê lê Kiloç Kiloç berê ber da me derbas kiriye Êzdiyên Serhedê piranî yanî Êzdiyê Sovyetiya berê. Bo wê yekem din sala me teze. Belê. Şükür baş e. Çend salî me teze ne. Em salekî de sê sal derbas dibin. Kanûnê de sala teze dikin. Piştra. Mart Adarê de sala teze dikin, paşê em ê Nîsanê de ji sala teze. Baş e, çej nebin em xwe re keyf bikin. Rast e. De hede, hede. Hinekî zû zû mezin dibin ew ne baş e. Bimbarek pîroz be. Tomerî tê bîra te kîjan salî para te ketiye morî ku sa şabî bêjî çarim de îsal kete para min yanî salekî baş bû yan ne baş bû. Te rast bijim salekî para min ketiye lê lê hindik para min ketiye yanî min gelek dixwast para min keve zarok tê de tu tê kêlekê di serê min dixwazî para te lê gelek hindik para min ketiye wekî rast bêjim. Ez te rast bêjim nayê bîra min wekî qey para min ketiye yan na. Telbet qeme ketiye niha para nayê bîra min. Rizmekî gelekî bedew e. Belê. Em zarokî de ça te got rastî jî heviyê ne û isa jî em keriyekî bicehidînin hewl bidin wekî zarokî me jî sa bi dilgermî heviyê bin bona vê rojê niha bona eydê niha çimkî ev ma êdî tiştekî me tune ev jî xwayî nekin êdî em Helbet ez hêvî darim wê sada belku ez bendava girî de ça davêjî yanî çi cureyê ji difikirî şexsiyetiya bendava girî de yanî tu wî cureyê terbet kî Tu wî cure hîn kî yanî ew çi bibîne ew ew wî tiştî hez ke yanî ew wî tiştî bixwaze. Helbet ez qayil im tev fikra te ew ji bira bibe meremek bira bibe daxwazeka mezin bo me û Helbet, helbet em bêjin ku mêvan ji wê hebin em ê xeber din em îro gerekî kiloçî stûdyoyê xwe da yanî malbata Laliş TV kê îro hazir e dema şikilkirina programê em ê hev re kiloçî kerkin. Programekî balkêş wê bê derbaskirin. Tu zêde ça difikrî yanî ev kuloça serê salê yan hatina biharê zêde çi va girêdayê te serî da behs kir te got eva eydekî tev şênbûna dinyayê yan jî hebûnkê û mal hebûnkê girêdayê re. Bi dîtina te min dixwast fikrê te bibîste eva çi eyde zêde ça tê derbaskirin bona çi tê derbaskirin? Ez bêjim pirsa te gelekî balkêş e belku min jî gelek ev pirsa dida kesa yanî min dixwast zanibiya lê hemlî hene kes wekî zanin lê gelek kes jî nizanin yanî tev pirsên me yên girê didin lê şikir hene zanê me hene zanyar ku me lêkolîn kir ji wan pirsî zêde eva çeşneka tev cotkariyê girê daye yanî tev rizq girê daye. Wekî tu bala xwe bidî ser yanî bibînî çaxê kiloş tê kerkirinê zêde navê xwasa tê dayînê navê seba rizq tê kerkirinê para mezin. Berê yanî bihar çaxê dest pê bûye erd bêcer kirine yanî cotkarî kirine. Ji bo wê yekê sal jî em baş zanin wekî biharê de dest pê dike belku çejn bi wî avayî hatiye derbaskirin. Yanî mana wê ew ye belê. Yanî salekî rizq be. Belê, belê. Sala rizq be û para kîjan xasî kete yanî ya rizqê wê salê ser wê xasî be, ser bi wî navî hatiye ew kirinê, eyan kirinê. Hetanî rastî jî çaxê qiloç keş dikin hema destpêkê de divê eva xeta cot. Belê. Jûra destpê dibe êdî cotkariyê yan jî vedana xaliyê û bêcerkirina xaliyê ew hemû helbet hevra girêdayî û ev nexşin kîjan wekî cem gelek mileta hebûne Lê em dikarin îro ser bilind bêjin wekî kêm milet xay kirine û hilbet em êzdî yek ji wan miletan e ku hatiye xay kirin û em gerekî pê wî yekî şa bin ne ku em bêjin ku em bîr kin yan nizam çi ev rismekî bedew e kîjan gerekî bê xay kirin û ser jî em dikarin bêjin şikir şikir îro êdî yanî gelek populyar dibin erê eyd û adetên me rê û rizmên me hinekî nûjanî heye tê de nizam ew baş e yan na. Dixeme baş be, dixeme ne baş be, ez ê bitirsim fikrê xwe pêş de bînim. Heye helbet, hene tiştê ne gastine, tiştê xirab jî heye. Em dikarin xeber bidin ser vê pirsê. Kerem ke. Te bîra te salekî me dît, par bû yan pêrar bû. Stexola, Newroz te bi qilûcê kiribû. Na, ewa, ewa jî, ewa ere, ewa gelekî xirab bû, ewa pirsekî. Pirsa du de jî çaxê navê Şêxza û Meleka birîbûn û sa jî navê Îsa Pêxember danîbûn yanî. Eva jî para Îsa Pêxember e. Eva problemekî gelekî mezin yanî eva asîmîlekirine, eva nizam ferman, eva hemû tişt e bi dîtina min. Ça dikare meriyê bing aqasî di helbet hemû xasê xwe dine lê herge ne para miletê te ye tu çawa bînî pêşerê helbet ev problem e. Helbet ew xeme kêmasiya nezanibûn be nizam. Dikare kêmasiya nezanbûnê ye jî lê para mezin ez difikirim yên ku mesela navê em kevra nabêjine tu dînî yanê seba dînê tu kesî tiştekî xirab nabêjin lê eger çatek got dînek ne dînê me yan pêxemberek ne pêxemberê me em hirmetê dinê de lê em tiştê xirab jî yanê para te nakeve. Ew hinek kes dîngehastî jî bûne yanê Xristiyanî hildane mesele erê gere em jî fehm bikin belê bi wê rê û rêzmê ve herin nek xwe gihastine lê kiloçê ker dikin û staxula ewî navî dine ser. Ew diqeme zarokek jî bivîne nezan bine re navê Îsa pêxember nivîsare nizan bêje lê wekî navê Îsa pêxember heye çira navê Mehmet pêxember tine ne wekî hevin her cî xasê xwe dine nihaka çi firqî Îsa pêxember yan Mehmet pêxember. Wisa hergem herin bar bike çiqas pêxember heye gerekî paryan bêne keşkirin. Yani tiştekî absurd e û ew pirsa ji wekî te pêş danî me gelek gotûbêj jî ser wî pirsî kiribû ku eydê me digî ne eydê mayîn bes xeberî kiloç û Newroz û ev kişt nave. Zanî ça hemî ka şaşiyê wê se hebin. Lê şaşiyê wisa yan pêşewra min got kiloç tev Newrozê hate kirinê yanî bira cimet şaş fehm neke nek dibêjim rojekê de ketiye hebû şexsek yanî tevev dikir got kiloç Newroz yek e belê yana belê roj dikare tevev ew îda em ew pirsê de kûr nebin belê pirsê hesaban e pê hesabê rast pê hesabê rast belê yanî pirsê sawê çêbin lê em kesên ku rast dikin kesê bi eslî dikin Gere ew tiştê mehkem xwe kin, gere ew wan tişta de kûr bin yanê rojên aha ahanga çêkin yanê beşdar bin curekî mayîn rehê zara de bêcer kin ew pirsên disa biçûk yanê pirsên kêlekê ve wê xwe xwe betal bin herin ez difikirim. Tu programê ser Laliş TV ku derdikevin çar carna bala xwe datînî ku komentarî dinivîsin yanî Her kes fikrê xwe dinivîse bin vîdeoyê de. Çend roj pêş de programekî derket ser Laliş TV. Derheqa yani em hinekî dûr çûn em na teklîf mêvanê xwe kin ser kuloça ser salê xeber din. Bona balkêşê dibêjim. Be helbet bîr neke ev nîqaş em pirsa ji nîqaş dikin. Belê îja bona problemekî mezin me program çêkiribû tu behs zanî bona temaşana dibêjim bona Partiya Karkerên Kurdistanê çi serê îzya dike. Belê Tomerî xeberdan çû Wira komentarî hebû zaf hebûn yek ku bala min zaf kişand nizam camêrek bû yan keçek bû yan jinek bû nivîsî bû divê miletê êzdî sa jî kêm e û pê qewata Laliş TV û pê yanê sa eqs gotibûn erê sa pê xevaçê pê qewata xevaçê Laliş TV hergê miletê êzdî 200 hezare 200 milyon jî dijmin xara çêkirine. û yanî ne lazim e ku ew pirsana bêne gotin. Bêne bilind kirin. Belê. Ê me time bilind nekiriye lê me jî em ketine vî halî de. Nihaka çi bona çi min ev pirsa pêş danî sa jî eyd û adetên me ne, sa jî rê û rizmê me ne ku her car tu ker dibî kê şaş dike duşmîş dibe rast e. Gerî sa jî bibe û hê xirav dibe. Sal ser sala herge bes xeberî bona Newroz nehata xeberdanê bawer bike nihaka dixeme gelek mal Îdî bi gotana de çi aydekî miletî em jî bidine derbas kirin. Xwe newra xeberdan texmîna min rast e. Sedî sed. Hemû pirsê de yanî gotin helbet pêwist e belku Gotin nêzikî heş. Zanê. Belê gotinê vala ji gelek hene. Na yanî gotin ew pirsê wekî hatine kirinê dereqa wan de gere bêne rexnekirinê yanî bêne gotinê. Helbet Timê me timê gote yanê timê me tevev ji axivî ne wekî çi serê me kiriye bêdengiya me. Bele. Em bêdeng nemînin. Em ka binin mêvanê me û tevli bername be ka fikir nêrnê wî çi ne dere qayde û peştra jî em programa xwe berdewam bikin. Belê temaşevanê têja helbet em îro tobûne bona Kiloçê wisa jî me mêvan teklîfî vir kiriye. Mêvanê me Şêx Xalîk em binêrin çika mêvanê me yê dereqê îro de çi bêje. Şêx Xalîk tu ser çave ratî. Xwedê çavê te xayke deste ramusim pîrê ezîz isa jî silavê şîrin Temûrê bira ra isa jî wan bendê çê û hêja adê motacê qerarê xane û îro jî pê xizmeta wa dixwazin seva kiloça serê salê pê biasin temaşevanê me gişka ra jî silavê şîrin. Bira berê ewil. Qiloça seva xêr û xaşê be, tevê yekê jî edlayê bê hem dinyayê, sa jî miletê me gele pirsê çi nava gêjgerînkê de nivîşkan jî hene, Melek Zeyn di bê hewarê bê sesurtê qencê. Seva qiloça serê salê gotinê me gişk tên ji wan kirina kîjan kal bavê me dane derbas kirinê. Yazix gele pirsê me rewşa da hewekê hev farq ketine çimkî gele pirsê me maşa ne. Roja îro jî Eid Arafata jî em hildin, misa jî seba qiloça serê salê hildin. Pirs hevek pêş paş dikevin. Lê pê fikira min tomerî ew e bira Xwedê silametiyê bide û hemû malbetî de ew bahara qencê Melek Zeydîn şabûn hebûn dilê rehet hemdê fire dike para milet seranser. Kiloça serê salê destpêka salê ye qanûnî adê hildî hema seba miletê me dihate hesabê wek sala teze. Sebeqa qewl jî xaxa nijar dike dibêje meha adarê melekek ezmana xar bû jêrê av jora darê berjêr bû av jora darê berjêr bû jêrê. Ewa ew tangê adê destpêka emir dest pê dibe. Hemî ke hene dinyayê de gelek cî ku derê sal 12 mehê havîne yan sal 12 meh zivistane lê qanûnê dinê bihar havîn payîz zivistan destpêka emir destpêka salê biharê de dest pê dibe. Qiloç hatiye qîmetkirinê û hatiye nijarkirinê nava mêrê dîwanê de kengî maş û xizmetê ana dihatine kifşkirinê û berê ewil hema nava mêr meleka de û mêrê dîwanê de qiloç cara ewil hate kerkirinê wadê her kes para xizmeta xwe û maşê xwe pê bihese. Her mêr melekek pê heft tama qiloç hate çêkirinê û ewan heft melekana jî başqe başqe pê destûra ana qiloç hate kerkirinê û ewan heft derba jî kete para melekekî. Melek Durdahî, Melek Şîxisen. Bira Xadir bide xatira qedrê xwe, xatira navê xwe, hemû qiloç bira hemû malbetê Êzdiya da bira seba xêr û xaşî issa jî bibin wek îtqatekî mezin para simakiya rihe nek tenê para simakiya zik çimkî dîroka miletê me de hîmlî gek berê ewil em dişirmîş bin seva erkanê xwe, seva anînê dîne xwe, qiloç jî ewa ew nexşe maye ser erda adê miletê me pê yekê dîsa qerarê xwe kifş dike, temizbûn û daha dirozgê xwe kifş dike, nek tenê seva nefsa xwe, issa jî para hem dinyayê. Sewreş qiloç tê kerkirinê em bîr nakin para bîranîna remetê xwe, başqe qiloçek dîsa tê hazirkirinê ku derê tine morî para bîranîna remetê em asa derdixin. Qiloç pê hesava dikeve çarşema sisya, ewan çarşemê hesabin, axir çarşem, qere çarşem, oxir çarşem. Gelek derb em maniya dadê bixwazin kûr bin, mana wan çarşema çi va girêdaye, ewa seva boy rihê remetiyê me her ewan çarşema xêr têne derxistinê berê wê rewşê bû. Diqeme roja îro ewa gotina min geleka jî wek pirsekê ecêb bê kifşê. Lê ewan çarşemana boy ronkaya rê remetiyê me ewan çarşemê heseb xêr dihate derxistinê. Xwedê em boy rêyê wan remetiya mistekî cihana cinetê de fire be yan bende bê gune nabe, bê sûc nabe, wadê gunekî ana sûcekî ana afû be. Ew xêrek beremberê heft guna yan sûca bû. Dihate afûkirinê, dihate baxşandinê. Û roja îro em bêjin gelek malbet hene çarşemê kengî qiloç tê hazirkirinê pêşemê ker dikin, diçin dîsa îda se mexbera bîranîna rametiya. Hene malbet hema hîmlî ew ê roja çarşemê diçine bîranîna rametiya de ew tange wadê rihe nemire. Kengî em rûbeta dinêne rihela nava qasid dane dîse ew rihe dijî. Kengî av rizqê benda xitim dibe em digirin tesmîlê erdê dikin qasid xwedê emrê dirêj bide gişka dîsa rihe nemir dimîne. Ew tangê adê simatiya rihe û nefsê hêla ser erda ye giş qerarê dîn va gerekî girêdayî be. Demek seba qiloçê cure cure têne kerkirinê, tê kerkirinê heft para. Hene malbet wadê destpêkê de dibêjin xeta cot, bengze mîş nebin, qiloç dike du para. Wext heye kengê ew morî dikeve bin kêrê hêna adê xeta cot dike di para. Serbirê didin boy wê pirsê çimkî xeta cot girêdayî ye rizqê malbetê ve çimkî xeta cot ew tangê adê kifş dike para nan, ekin û çi ji erdê tê. Hene malbet adê pera ker dikin para heft meleka ji para kijan hatiye dikera. Para duda ker dikin boy neferê malê. Hene malbet dadê ker dikin kiloç bê ew pirsa adê tê gotinê xeta cot hema tomerê destpêkê de dikine heft para. Dest pê dikin wek tînin serzar para xwedanê malê para hemîka ewa seba Melek Zeydîn e. Çimkî Melek Zeydîn mêrê biharê ye. Lê îda tê kerkirinê Mem Şivan, Gavanê Zerzan û em bêjin dîsa em bêjin her malbetek wek fikrê xwe. Herkê malbetê de hene soz mesele dayik yan xwişk kulfetê du hala Dibe wext dadê para xwarina ferxan jî ker dikin. Em bêjin ewan pirsa ne ji me bihîstine. Eva ew tanga di her malbetek pê rewşa xwe kiriye em îro bêjin ya filan malbetî yan filan kesî rast e ya camêrê dinê ne rast e îzin tine. Pê fikira min em gekî îzin nedan. Belê yanê kê ji kal bavê xwe ça guhdar kiriye ça dîtiye ew rast e bona malbeta wî. Lê hene pirs gere bêne xweykirinê yanê. Asey, na soz mesele em herdem duakirin din qerarê kal bava hemîka gişka re serwextê kal bav qerar çênekirin kal bav ber wan qerara qulix kirin lê wadê dîte pêşê wî ya kalê wî ya bavê wê rewşê dane derbas kirine te îro ji wê dereqê hebekî curekî dinê xeber diyan bê jî cem wê fikir pêş da bê yan ewa nava xapandinê da bê yan tu lê dixapînî dûrê herd nefsa pêketî serê tangê jî Ez xaxa wak qulixçê milet isa jî ewledê milet dixwazim bihara qencê kiloça serê salê bira ya xêr û silametiyê be. Mane me cem xwe kifş kir wadê mêrê dîwanê de hatiye. Îro em boy navê wan meleka û bin navê wan meleka qulixdariyê dikin. Em gerekî miqat bin wadê xîret û tibaq ceme. Evan pirsê eyd Erefatê me nebin mişkîl, nebin ewan mecalana wa dê em ij hev xadê nekirî bixeydin, hev bikevne hicatê yan hev bikevne şikê, me re ew yek dest nade. Yazix para miletê me hene ewan pirsana, soz mesil ev şevbêriya me jî xadê xizmeta qebûl ke. Em sed gilî xeber din, bende bê kêmasî nabe. Fikir gelek in û yazix em bêjin hema em şevbêriya me ye îro jî bêjim em sed gilî diqeme gilîkî jî bende bê kêmasî nabe. Gotinek yan nîvcî hatibe gotinê yan dilê yekî nehatiye ew 99 giliyê me yê wadê ele xêrê bûn alîkar bûn diqeme dayne nalikî ser ew gotina pirindikî kêmasî yan hîmlî kêmasî bû wê ewa nava fikra de bine te dît ew ê hanê wê rojê çi formê xeber de dûrê behs bazara me pê ketî. Em gerekî wan pirsana bidine alîkî û bixeftin, bicadînin adê pêşeroja me me dibîne. Me gele tişt pê re giyandiye dîte ji mezinê kîjan gele tişt dîtibûn. Emir dîtibûn, taliba dîtibûn, ser kuç xwişkekî bûn, paş hemû pirsî hebûn. Lê îro pêşeroja me gelekî hev dûr ketiye, hev belav bûye. Her kes bin wê rewşê de ne kîjan dereqê de dijî. Ça divije han gorî zeman. Îcar em niha hatê wana re alîkar nîbin û ew simatiya para rehê wî ya, para êzdîtiya wî ya em nebin alîkar û ji wê tariyê denextine ber bi royê vaksene em xaxa ne seyda û destdarê çêne. Çimkî ewan ewledana me dibînin. Ji me çi dibînin ew jî hildidin. Bira Xadê gişka jî xay ke em herkê vegerine para kiloçê dîsa dereqa kiloçê de xeber din. Ez bêjim qerar hîmlî çi dibêje. Ewan heft parana boy heft meleka têne gerkirin. Çimkî em xaxa miletê êzdî boy nefsa xwe îzna me tine hatin em serbire qurbanek didin bêjin eva qurbana kurê min e, qurbana kevaniya min e yan qurbana ewledê min e. Em didin boy navê meleka berbexşa ewî neferî. Esa jî para kiloçê. Hene malbet eva fikra min herkê ew malbeta na wê rewşê dikin ez ê qîmetek bidim. Wadê boy navê wan heft meleka bê kerkirinê. Boy navê wan meleka jî navê neferekê herkê bê nivîsarê binî de. Soz mesele kete para melekekî, emî da neynin ser zar, serên qurbana wan gişk meleka be, wadê em ber wana qulax dikin. Ser wî melekî, boy navê wî melekî, ser bir bê dayînê, ber bexşa ewî neferê malê. Navê kê binî da nivîsar bê. Wê rewşekî bedew be. Hene malbet wê qirarî dikin. Ez nabêjim ya ana seriya gişkaran e. Hergî dîsa vegerine ser wê pirsa mezinê me ça kirine îro em ê ji divînin dikin, ew rewşê adem gekî tu kesî neyşînin û beqem nekin. Silametiyê bixwazin, bimbarekê bidin û xadê bike dihayê lapê mezin seba me çi ye? Xîret hebe, tivaq hebe û em pirsana pê xeberanî bin, pê gava û pê kirinê bin. Bele. Helbet, helbet em jî tevî te qayil in ku heye tiştekî kîjan em nikarin îro veşêrin. Malbat her malbatekî yan eyêl yan eşîr corê xwe dikin. Em wekhevî divînin ku eyda hemiya bimbarek û pîroz dikin. Îro kiloçe nîvek îro dikin, nîvek rojekî dinê dikin dîsa firqî tine hemûya bimbarek û pîroz dikin. Bi dîtina min şexsîtî zêde lazim e ku ew nexşana hê girîng e bêne xaykirin û paşê bêne serrastkirin. Gelek car em dibînin ku gelek eydên me yan rojên me pîroz hene ku hêdî hêdî têne bîrkirin, têne endakirin, ew rewş nav mileta tê derxistin kîjan gelekî problem e. Bes xeberî niha kiloça serê salê erê em êziyên Sovyetiya berê me time bîstiye ku eva sala me yê teze ye, sala me yê nû ye lê em tiştekî wisa nakin ku zarokê me, neferê me yanî bi dilgermî ev eydên xwe bidine derbaskirin bi şa. Bes xeberî sala teze ku ya hem dinyayê tê derbaskirin ku em çiqas hiviyê ne ne em çiqas şa dibin. Lê eydên me gelek di wî tangî de kêmasî ye ku em de rojeke em derbas dikin diçe. Niha min dixwast fikrê te bibîsta Şêx Alîk yanî çi zêde lazim e ku bêne kirin ku zarokê me jî hiviyê bin bêjin ka kîngê wê kiloç be em ravin nizam tevî nefêra kiloça xwe kerkin nizam pêşkêşa bistîn yan çi lazim e bê kirin ku dilgermî ev eyd û adetên me bêne derbas kirin. Ha di xizmeta de qebûl ke Timur birê min ê delal. Ez destpêkê de bêjim gilê te talan nekim lê ew yek ade em dibêjin yek evê heftê dike yek hefteya dinê dike ewa farqî tine îda farq e çimkî başqe başqe dike. Em ji mala xwe de bixwazin adê tevayî bikin wê rewşekî bedev biya. Yektî serê hemû pirsî ye. Û bira xadê bike hema xadê hebe mecal gişk milet tov bin farq nîne êzdîxana her çar qulbê dinyayê xadê ew yek me re dike qismet hema rok tov bin rokî jî kifş kin boy nefsa xwe dibêjin dixwazî çi roj be lê rok be û em her sal ew ê rojê bikin ser wîya re para fikra min nefsa min ser wîya re roja çê û xweş tune para Fikrê te got gelekî cî ne, gelekî tam in seba zaroka. Zarok me heta vê xeberdana xwe de jî got, çi me dibînin ewî hildidin û ewan rojane ewa dem isa bikin germayî cem ana hebe. Fikra min berê ewil lazim e em her kes zara xwe Ji me rindtir kes zara me nas nake. Her kes hindava xwe da ji wîya rindtir nikare nefera xwe, neferê malê nas bike. Keke mî da bizan bi neferê malê çi pirsê da şa dibe mijûr e, ew rojê aha eyd hîmilî pê dilê wî ye ewî pirsî bikin û pê re jî şiro vekin ew pirsa çira gihîşte para wî ya. Soz mesele zar herkî îşkolê de hîn dibe yan sportê de mijûr e, boy navê eydê, boy navê kiloçê, ew roja adê tê, jê re bêje eva roja adê tê, dilê te çi xwest ez ê boy wê tangê bikim. Wadê ewa xaxa hîviya wê rojê be, nek tenê gêşingê. Bele. Xastina dil. Yanê bikarbî lê bav ji xîretê, bikarbî. Xadê çend xate rast ke. Kengê wîya mecal dî dadê ew roje îda nêzîk dibe, Wê xaxa hîviya wê rojê be wa kêja Têmûrê bira anî ser zar em çi formê hîviya 31ê meha qanûnê ne. Çimkî em vê zemanê de dijîn hem dinya wê rewşê de 31ê meha qanûnê 31ê dêktêmberê sala teze dike em ê jî tev giş dinyayê. Mezinê me digotin dikevî gundekê herkî gişk yek çav in tu jî çavekî xwe dade. Isa biye. Lê roja îro wadê rast eva destpêka salê seba miletê Êzdî û pê yekem gerekî simakiya rihe isa jî şabûnê têkne para pêşeroj adê sibê ewa jî ewa tişte derbeza ewladê xake. Fikrê te tam in. Lê em bêjin kêmasiya miletê me hema para zarok ade em bêjin diqeme hevekî. Şev bêriya programa xebera kiloçê dere gotina min. Hîmlî me re lazim e adê em bicehdînin zarokê me zimanê dê xeber din, êzdîkî xeber din. Ewa bextarê herî mezin û ewa hîmê hemû pirsî ye. Min ê gelekî şa bê adê mecal bihatine çêkirinê ku der ewan zarokane dikan aqasa tişt hîn bin. Çimkî bê dersxane, bê medrese aqasa tişt nikarin bêne çêkirinê. Adê xebera kitêba diçe kitêbê zimanê êzdîkî bêne nivîsarê adê zarê me hîn bin. Pê fikira min wê qewat nede, wê em bêjin ew alîkarî nede, ew kitêba diqeme mehava bisene aqasa to jî ser rûnê. Lazim e îşkol adê dersdar dersê bide pera ewê dersê ji wê zarê hilde. Hingê wê bigihîje jî. Ewa seba min bêextarê herî mezin biya û pêşkêşa herî mezin be seba çiqas êzdîxane heye nava her çar qulbê dinyayê. Bele. Bele. Xwedê xizmet te qebûl ke şêxim gelekî razî ne ku te wade dît. Elbet em bêjin rastî mijarê ha xeverdanê ha gelekî ferz in. Çaw te jî ser xeverdana xwe got wekî zarok jî nislê nû jî wekî tên binêrin hîn bin ka mezinê me çi gotine wadê de çi tê gotin û pê re jî wê çi bê xaykirin. Bona wre ev xeberdanana ev programana tênê hazir kirin. Xwedê xizmet te qebûl ke elbet em ê hêviyê te bikin rojekî din ser mijarekî hê kûr ser programekî berfire Em ê dîsa tevî te programekî ser qirar û qanûnên dîn û miletiyê xeber din. Balku zanebûna te gelekî kêr hatiye ku lazim e zarok jî cihal jî hilbet nek tenê zarok û cihalerî. Her kes kê dixwaze bizanibe qanûn û qirarê dîn her wisa jî miletiyê dikarin gudar bikin temaşe bikin. Vê tangî te em razibûna xwe wetînin. Xizmeta we qebûl be, carekî jî eyda we bimbarek û pîroz be, kiloça serê salê ya tevaya milet ya taybetî ya te û malbata te. Xwedê saet qata baş bide, xadem bêqedr ew neke. Min ê îtmaza herî mezin miletê xwe re bixwesta û adê em bikaribin gele pirsa de gele ca jî ber hev de daxin. Çimkî baxşandin û hevserwaxtbûn ewa pirakî gelekî mezin e, wadê miletê êzdî gerekî cem xwe gelekî zû û zaf bide xebatê. Hev nekevine hecatê, berev da daxin, wadê yekî me bibe dudu, dudu jî bibe 222 mîlyon. Zav razî ne malê Belê, Xwedê saeta baş bide Şêx Alîk. Helbet ça me destpêkê de jî got, pirsene ku gerekî bêne derbas kirin ew risma kerkirina kiloça serê salê ew adeta. Lê em kabinên stûdyoyê dîkê ye ev alkarên me bira bên em hev re bidine derbas kirine. Bel temaşanên hêja çadîn êdî lawik jî hatine kiloc jî anîne tevî xwe bira xizmeta wan qebûl be lawik no kiloça wê serê salê bimbarek û pîroz be. Serê bira kiloça we bimbarek be ya êzî xanê seranser bimbarek be. Malê ava serçara hatine. Bira kiloçekî xêr û xweşê be. Kê jî bîstê me dike em kiloç yan jî bimbarek pîroz kin. Firqî tine kê kinge kiloç kiloç e. Em tewqî pîr bikin. Pîrê min ka kerem ke kiloç ker ke. Em em tiştekî simbolîk me çêkiriye em jî malbetek ne. Laliştî jî malbatek e. Rast e giş xizmetkar îro vira hazir nînin. Xizmetan jî qebûl be. Kê stûdyoyê de hazir bû em tevî hev Kerem ke pîrê min. Kerem dar bin. Eva xeta cot. Ez al te bikim. Para par neketere. Na, nekete. Îsal em şixulê pêcarê xalî nakin. Bira saleka bereket be dîsa em dubare sêbare bêjin. Em evê kerkin para şêşims. Bele. Pişt hewayê bigirin. Eva para Dawudê bin derman. Eva para Mem Şivan. Ew ji para gawanê zerzan. Bele. Xwedê xizmeta qebûl ke. Xizmeta we gişka qebûl be. Ew ji hem dest bi parê xebatkarê laliştî vê bikin. Da me de emir da mezin Davîd e, em ya pêşê para Davîd bibirin, erê? Kerem ke. Na cimatê bikeve şokê ku bizanbin ez lapî biçûk im erê na we da. Erê. Sûret, sûret. Erê. Lê lê sa ji wekî duşmîş bin ez hê biçûk im nek pes xeberê law ku bêjin. Eva para Davîd. Eva para Pîr Ezo. Eva para Têmûr na cimetê bije Têmûr de nav de îla pe mezin bû lê Têmûr emir da biçûk e rast e nîşan dike wek 45 salî. Belê em bibînin çika para kê ketiye. Ez kam para xwe bibînim? Çand dikarî Sûro? Eva bi ne para min. Dikarî. Belê. Emr da lapa biçûk tu lê kerê lapa mezin para te ketiye Sûro. Salekê te bîra min 2018 bû ya Para Sûro ket û dîsa para Sûro ket. Rast? Na eva orte orte da ne. Bise bise. Na şer neke hev bê me ne dûr dixin para kê de ma yew ye. Sûro bimbarek û pîroz be. Kam dest heqin seba Sûro. Helbet, helbet. Sûro em hîvîdar in para te ket wê sala rizq be Sûro. Sala bereketê de bona Lalûş TV belku mesele. Zanî mesele tu gerekî niha îsal gerekî bixebitim. Xebat lalikî gerekî Qurbanekî şerjekî gerekî me rind binêrî. Min ber kamera soz da. Sûro qayl kir yani felekê re. De. Bira bimbarek û pîroz be. Amîn. Amîn. Helbet tiştekî simbolîk e yani em xartov dibin nexşin ku gerekî neyne bîrkirin em çi çi ça jî bikin ça jî bidine derbas kirin eseye ku hema nexşekî bê xaykirin. Rojekî valî, mehekî valî walî tişt zaf tişt nayê ku astin. Helbet wê baş be kî gişk hev re derbas kin lê sa jî çêdibe. Sûcan bimbarek û pîroz be. Xwedê saetê bide, sa jî dîsa dibêjim ku loçe Êzdî Xanê seranser bimbarek pîroz be. Gelek rast ne programa Amîn. de bername de hazir bûm. Belê Têmûrê bira programa me hêdî hêdî ser ev de hat. Tu jî dikarî daxwazî xwe bigînî temaşevanê me û em programa xwe dawî kin. De helbet çawa me got destpêka salê ye, destpêka biharê ye bira biharekî xêr û xweşê be, salekî xêr û xweşê be. Problem kêmasî timê wê hebin. Xwedê bike em timê bona serkeftina Êzdîxane, bona pêşketina Êzdîxane behs bikin, programa çêkin xeber din. Amîn. Belê temaşevanê têja programa hate ser dawiya xwe benda me bin hetanî careke din.